Rojnamevanên Kurd ku rojane meş û xwepêşandanan dişopînin û rûmal dikin, vê carê ji bo hempîşeyê xwe mamosteyê xwe yê rojnamevan Musa Anter civiyane. Îcar ne ji bo dengê xelkê bidin bihîstin, bereva jî wê ji bo ku dengê xwe bidin bihîstin dimeşin. Beriya 29 salan di 20 îlonê de li taxa Seyran Tepeya Amedê li kuçeya 442 çinara çapemeniya Kurd Musa Anter ji aliyê jî temê ku baskê dewletê ye ve hate kuştin. Rojnamevan û siyasetmedaran îro ew bi qurnefîlan li ciyê ku lê hatiye terorkirin bibîranîn. AP Musa'nın kalemini bugün yerde bırakmayan... İro çawa ku bi sedan kesên li ser riya heqîqetê dimeşin û pênûsa AP Musa nehiştine li erdê bikeve hebin, em jî dê weke wan li hemberî dijmin û neyarên Kurd helwesteke tekoşîner nîşan bidin û tekoşîna xwe ya li hemberî wan berdewam bikin. Em soza vê yekê didin AP Musa. Sözümüz olsun. Kuştina Musa Anter bi gotineke din AP Musa ne kuştina yekemîn û ne jî ya dawî bû. Li gorî rêxistinên rojnamevanan heta niha ji sedî zêdetir rojnamevan li Tirkiyeyê hatine kuştin û piraniya wan jî rojnamevanên Kurdan. Ev sê çar sala ku dadgeh ji wezaretan daxwaza kesên ku îtirafî kirine divî derbarê kuştina AP Musa de îtirafî kirine îfada wan bêgirtin an bi bultena sor ji dewletên din bêne xwestin û bêne anîn lêbelê digel vê yekê jî wezaretên Tirkiyeyê hikûmetê divî warî de tu gav navêjin ev yek jî fikarê me zêde dikin. Ger wiha berdewam bike piştî 12 mehan ji ber ku 30 sal di ser vê kuştinê ra derbas dibe, doza Musa Anter bi awayeke otomatîkî dê bikeve. Ger doza Musa Anter bê encam bi dawî bibe û bikeve, ev yek ji bo dosya û keysên din ên li van dadgehan jî vê bibe mînakeke gelek xirab. Ev yek wê dadperweriya li Tirkiyeyê ber bi tarîtiyeke din ve bibe. Maşallah dekak, Ruda Ahmet.